Merhaba temaşanên hêja li ser navê malpera me gündemê em we silav rêz dikin û silavên germ we dikin roja cejna zimanê cîhanê ya îro 21 Sibatê bû hemû gelan pîroz be. Îşev bernamek taybet me amade kir. Bernama me li ser zimanê Kurdî û her heftê Kurdî bernama me dê te çêkirin. Ev bername da navê bernama xwe ji me kire her şemiye bernama bu Kurdî. Kurdan ra Kurd de Kurdî lêkolînê xwe dîroknas, Kurdên dîroknas, Kurdên lêkolîner, Kurdên li ser zimanê Kurdî xebat kirine. Ew kes ketkar her hefteyê hem pêşkeşvan hem jî mêvan ew dê bername çêken. Êdî her heftê roja şemiyê saet yekê bîst û yekan da yanî nihan da neyê şev li ser zimanê Kurdî, ser çanda Kurdî, ser civaka Kurdî kesên serê xwe yê şandine, ket dane wan kesan ra em ê bernamê xwe berdewam bikin. Îşev jî ji bona bîst û yekê Sibatê roja cejna zimanê Kurdî me bernamek taybet amade kir. Şaredaran Dem Partiya re hevdîtin kirin. Şaredaran jî nêrînê xwe, dîtinê xwe û ji bona vê rojê û rojên pêşiya me pêşniyarê wan, gotinê wan û em ê niha demekin da jî dîmenên şaredaran û çalakiya îro jî meşa ji bona zimanê Kurdî hatı dayîn. Em ê wê pêşkêşê we bikin. Lêbelê wekî malpera me gündemê heta niha me sê bernameyên zindî çêtkirin. Ev ji YPV êdî bernama çaremîn jî Kurdî. Her heftê em ê bernameyên Kurdî çêkin û kîjan Kurd, kîjan mijarê, kîjan beşê bixwaze hem pêşkeşvaniyê jî wê bernamê da hem jî wê mijarê da ew kes dê mijara xwe jî kevş bikin û dîtinê xwe jî bîne ziman. Carek din em dibêjin roja cejna zimanê cîhanê yê dayîkê hemû gelan pîroz be û gelê Kurd re pîroz be û em hêvî dikin gelê Kurd îro pêve her roj her Kurdek yek peyvek Kurdî jî bizane, rojbaş jî bêje, dembaş jî bêje, du peyvan be, sê peyvan be, van peyvê xwe dê roj bi roj zêdetir bike û zêdetir jî dê nava civakê da silavê xwe û dîtinê xwe û Kurdî û bi Kurdî biaxive, Kurdî bijî. Lêbelê salana Kurd, wekî em Kurd rojnamevanan, rojneman bêjin koveran an jî bêjin qursan dersa zimanê Kurdî an jî Kurdî dinivîsîn. Lêbelê ev têra me Kurdan naket. Ji ber vêrê êdî Kurd daxwaza me Kurdan zimanê me makezegonê da bêt nasîn û perwedeya zimanê dayîkê zarokatî heta zanîngeh diqedîne bêt dayîn. Ev jî mafê me hem însanetî ye hem mafê me ye. Em zêdetir êdî axiftin û dîtinê me kurtasî em dikarin vem bêjin niha jî şaredarê dem me hevdîtin kiribû li ser vê rojê dîtinê wan carek dê hem şaredaran gelek spas dikin ji bona dîtinê xwe mîkrofona me gündemê re axiftine em spas dikin û roja wan jî roja me jî pîroz be em dibêjin niha jî maf axiftin ya şaredaran. Dil günü Derbasê awadî bibin, şaredaran bibin, carek dê hûn mîvîn û xweşê da dem baş niha jî hem axiftina şaredariyan pişt axiftina şaredariyan jî meşa îro li Amedê çêbûyê ew meş dê bête darxistin û carek dê hûn mîvîn û xweşê da şev baş û zimanê xweş ra bibînin. Tüm dünyada ana dillerin varlığını, önemini, neden korunması ve gelişmesi gerektiğini bize söyleyen, hatırlatan ve bugün için etkinliklerin yapıldığı, ana dilin önemine ilişkin farkındalıkların yapıldığı bir gün. Tabii bizimki gibi bir gerçeklikte, yani Kürt halkının gerçekliğinde de ne yazık ki bunca yıldır asimile edilmiş,
okullarda okutulmamış, kamusal alanda konuşulmamış, sadece özel alana sıkılmış bir Kürt dili gerçekliği var. Biz de bu sebeple 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü'nü hem eğitimlerle hem farkındalıklarla hem ana dilin özgünlükleriyle neden korunması gerektiğine dikkat çeken çalışmalar yaptık. Bir de tehlike altındaki diller var. İşte bunlar her zaman UNICEF'in, dünya örgütlerinin kimi kırılgan diller listesinde yer alan dillerdir. Ne yazık ki Kürtçenin Zazaki lehçesi böyle bir kırılgan dil haline gelmiştir. Mesela bunun da önüne geçebilmek için, bu kırılgan ve tehlike altındaki dillere dikkat çekebilmek için 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü'ndeki etkinlikleri önemsiyoruz. Bu hafta bizim kentimizde de çeşitli etkinlikler yaptık. Hafta sonunda çok dillilik üzerine, yani bu ülkede mesela çok dillilik üzerine Lazca var, Hemşince var, farklı diller var, Gürcüce var. Kendi dilinde, ana dilinde konuşmak isteyen, ana dilinde kreş hizmeti isteyen, okul hizmeti isteyen bir gerçeklik var. Buna dikkat çekmek için hafta sonu çok dillilik üzerine ve tehlike altındaki diller üzerine bir çalışmamız da olacak. Ana dil haktır. Ana dili geliştirmek, büyütmek, korumak önemlidir. Hele hele asimilasyon altındaysa, tehlike altındaysa biz de özellikle Kürtçe için bu coğrafyada, bu ülkede barış ve demokratikleşme sürecinde Kürtçe için bir statü talebimiz var. Kürtçenin ana dilimizin eğitim dili olmasıyla ilgili bir talebimiz var. Bunu da bu talebimizi de büyütmek, geliştirmek ve ilgili mercilerle doğru mecralarda tartışmak ve meşru kılmak da sorumluluğumuz, görevimiz diye düşünüyorum. Dünya Ana Dil Günü tüm halklar için kutlu olsun. Tüm ezilen, dilleri unutturulmaya çalışılan tüm halklar için kutlu olsun. از سریدا 21 سبات روزا زمان دایک لحمو گلا پیروز دکم. سریدا جبوی زمان کرد ام ستاتی دخوازن و جبوی همو زمان که هاتنا استا وندا کرنه یه همو جهانه. دبی حوجه یم برپرسیان ای وقت دولت آنجی حکومت جبوی که زمان هندا نبن دست یخ بکن بنه و کاره و پیشی همو زمان آوکن. دما که زمان چکاس زیده بند ولاتی دا او ولات هر تم دولمندی ویجی زیده دبه چاند و هنر ویجی زیده دبه امروز جی هر تم به زندیل پیاده مینه جبربی جی حوجه نه روزه کتنه جبوی همو زمانه نه جبوی زمانه کتنه جبوی همو زمانه ام ستاتو دخوازن سری دا جبوی زمانه خو ستاتو دخوازن دما ستاتویا زمان هبه زاروک چاوا دار سر کوکا خوشیند به زاروک جی به زمان خو هر تم او مازن به پیش بکوه گاوا جوان زاروک پیش بکوه ولات پیش دکوه دولمندی پیش دکوه او خوازا پیش دکوه سپاس دکم دار سر کوکا خو مرو سر زمان خو هیشیند به زمان ما چاندامه زمان ما ناسنامه ما جبوی کوپدی درکتنا خو جبوی کوپدی درکتنا چاندا خو جبوی کوپدی درکتنا ناسنامه خو دبیکو ام زمان خو کوپدی درکن زمان ما رومتامه به زمان جیان نابه Gelime heja, iroke 21 Şubat'e, roja zamanı dayike ya cihane. Em despeke roja zamanı dayike ya cihane ya gelle xwe ya gelle Kurd piroz dikin, ya tevayı gelanj piroz dikin. Hûn dizanin zaman hebûna insanane, hebûna kavmiyetane. Ji bo her milleteke, her kavmiyeteke zamanı van, rûmetavane, haysiyetavane, ناستماوانه جبومه گلی کردجی جبومه جی زمانه me رومتا me her tişte me jberviye ki her gave ki em tüya zamanı xwe xudam biderkevin hon dizanın set salane ser zamanı Kurdan ser nastama Kurdan xebatên asimilasyoni erişên tunekirini hene hember van erişane geli Kurd her tim berxwedaya زمانی خوا، چاندا خوا، ناستاما خوا خودان درکتیه. هون دزانن 27 سباتا 2025 ربری گلی کرد رزور جالان بانگوازیا آشتی و جواکا دموکراتیک کر. امجی امیر رحک کومینال جواکا خو دموکراتیک بکن، انشا بکن. جبرویه که و پیواجوی خودان درکتن از زمان همه گاوان گرینگتره.
Em dizanin gelê me îro pêve hem zimanê xwe hem nasnama xwe hem jî pêvajoya aştî û demokratiyê xwedan bi derkevîtin. Ziman rûmeta me ye, bê ziman jiyan nabît. 21 Şubatê li roja zimanê zikmakî ya cîhanî li hemû gelan pîroz be destpêkê de. Ya rastî ev roj ji bo hemû gelan giring e lê bi taybetî ji bo Kurdan zêdetir giringtir e ji ber ku gelekî ku zimanê wan hatiye qedexekirin û ji bo mafê ziman gelek bedel hatiye dayîn. Lewre gelekî giring e ji bo me. Ziman hebûna wateya wê gelekî giring e ji ber ku hebûna gelekî bi ziman vegirê dayî ye. Jiyana gelekî, çand û hunera gelekî bi ziman vegirê dayî ye. Lewma em dibêjin bingeha jiyanê û hebûna neteweyekê bi ziman vegirê dayî ye. Wek şaredariya bajarê nû xebatên me jî hene li ser ziman. Bi taybetî em di nav şaredariya xwe de wek rêvebirên niha şaredariyê hem hev şaredar û hem jî endamên me ên meclîsê em gelekî giringiyê didin ku rojane jî zimanê Kurdî em bikartînin di hemû kar û xebatên xwe de hem li taxên xwe hem li gundên xwe bi ditêkiliyên gel re û hem jî di nava saziyê bi xwe de jî ya rastî em bi Kurdî diaxivin, zêdetirîn em bi Kurdî diaxivin. Xebatên me em dikarin bibêjin vê heftê de 23 mehê roja dişemê saetî yekê ji bo hemû xebatkarên xwe ê şaredariyê paneleke ziman heye wê çar mamosteyên me tevlî vê panelê bibin. Saet yekê wê salona me, eywana me ya meclîsê de wê ev panel bê li darxistin. Em gelê xwe jî vedixwînin û di heman demê de dîsa 23 mehê saet 3 li taxa me ya Şilbê pirtûkxaneya gel a Şilbê em ê vekin. Ev demek dirêje em li ser dixebitin. Li wê derê dersên ziman jî wê bên dayîn. Xebatên atölyeyên cûr ve cûr bojinan wê li wê derê em ê bikarbînin û di heman demê de jî zarok ên ku ji bo zanîngehê amadekarî dikin an jî ji bo dibistana lîseyê em bibêjin wê werin li wê derê bixebitin. Em dikarin bêjin ku taxa Şilbê hem zazakî hem jî kurmancî wê ders bên dayîn. Niha serî lêdanên me jî ber bi qedandinê de ne. Bi taybetî zarok serî lêdan e. Wê ders bên dayîn ji bo wan jî heftê du rojan wê bê ders bên dayîn. Niha xebatên me ev. Tamaşavan hêja. Îro 21 Şubatê roja zimanê dayikê cîhanê ye. Evê rojê hem gelê me hem gelê rojalata navîn gelê cihanê pîroz dikin. Ziman hebûne, ziman çand e. Hebûna marif bi zimanê marif heye. Geleke zimanê xwe hûn dabika, her çê xwe hûn dadika. Ziman her warîda gereke em bikar bînin. Her qewm, her millet, her civak heya karibe gereke zimanê xwe wek emirîkî axaftinê bika, hedi jiyanê da, pazarê da, alanê dinî da lazim e ki em hem zimanê xwe bikar bînin, em zimanê xwe em rabin binivîsînin, pêrazî em rabin axaftinê xwe bikin. Destpêkê da nava malbata xwe da, der û dora xwe da û derve da lazim e ki em li ser ziman em bisekinin û em bi zimanê xwe em pêrazî axaftin bikin, em jiyana xwe li ser wî bidine rûniştinê. Yani divê warî da tek ricekê me ev ye gelê me ziman wexta biqedîn her tişê me dixedîn. Îro em dinêrin li ser zimanê gelê Kurd, gelek emirkî qedexe ye, pêrazî aynı zamanda em çi dibînin, em pêrazî asimilasyonê em dibînin. Lazim e ki gerek el hemberê bî em gereke bisekinin. Çi ziman dibe bila be tu İnsanı gerek el hemberê wê zimanî nesekinê, ev ê zimanî gereke qedexe neke. Yani îro tu dinê tu mîzet ki gelê Kurd veya em bêjin gelê bindest
زمانوی امریکی قدخاتیه کرنه لسر زمانوی آسیمناسیون هیه ام ویا کسی که قبول نکن ایرو پیوتر دو چوان هم بجن زمانی خو مراوه هد جواکی دازی هد نوا مربوطه خدازی مراوه آخفتن کریه ایرو پیوتریز ام اون زمانی خو هم گرک بکار بینیم yani zaman gringe lazım ki herkes zamanı koca koyup ka. 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü dolayısıyla öncelikli olarak dünyada var olan tüm halkların kendi dillerini, kültürel renklerini alabildiğine, kullanabildiği, varlığını sürdürebildiği bir gün kapsamında değerlendirilse de esasında bir mücadele günü, dilin ve kültürün yaşatılması günü olarak da ifade edebileceğimiz bir gün. Biliyoruz ki içinde bulunduğumuz yüzyıl dünyada var olan birçok halkın kullanmakta olduğu dillerinin asimilasyon ve benzeri politikalarla yok edilmeyle, unutulmayla karşı karşıya kaldığı günlerden geçtiğimizde özellikle her dilin, her lisanın bir insan, bir kültür, bir yaşam, bir toplum gerçekliğini yansıttığı gerçeğinden yola çıkarak dünyada var olan tüm dillerin bu minvalde kendi varlığını sürdürebilmesi adına önemli. Bizler de bölgemizde Kürt dili üzerindeki yasaklamalar, kısıtlamalar ve benzeri eğitim, öğretim dili olmamasının yaratmış olduğu kısıtlamalar üzerinden Kürtçenin lehçeleri ve ana dil üzerinde yine Türkiye'de bulunan diğer dillerinde kendi varlığını sürdürebilmesinin yasal bazı düzenlemelerle, anayasal düzenlemelerle varlığını sürdürebilmesi, dillerin, kültürlerin ve renklerin varlığıyla dünya mozaiği halkların yaşam bulabileceği özgür yarınlar diliyorum. Mavane hakkı herkes estükü ser zonundaki xود قاری بکو بمسو او خو ifade بکو زانش مازونی zafrengino en zafrengino mirası cihaniyo mazi ser şaredariye peyası en heşbiya işte mazi vazene ki zonan xu beparizi en esaslı ve xebatan xu biki maz şar xura gel xura zwazene ki rojane ser zon xu da xu ifade bikine zon xu ber şoğuldaş o zon xu qali bikin ki o zonuma verbay tünebeyiş neşeyo. Merhaba. 21 Şubat'te roja zamanı dayike ya cihane em lehemu kurda u li cihane piroz dikin. Ve ku hûn jî dizanin zimanê Kurdî hê negihaştî statuya xwe. Em dixwazin zimanê Kurdî, zimanê dayîkê bibe zimanê fermî. Dar li ser koka xwe, mirov li ser zimanê xwe şîn dibe. Bijî zimanê Kurdî, bijî zimanê dayîkê. Zaman hemuna gelay de gel zamanı mere tünne me birası mere jî tünne ye. Çanda mere hemuna mere bir zaman dest bedge zaman diroga mere ye. Nüvari de her devere her dere em lazım zamanı xwedî derin o vi zamana pêş her dere jî bi zamanê dayîkê em baxifin ve kunzanin bi sed salayê van dagerkeran her çaraliye berçe Kurdistan'ı herişa evli ser zamanın zaman heger van dabı ve gel ki van dabı divi varide lazım em nizmani xwedî derin demagem nizmani xwedî derin em çanda xwe dîroga xwe hemûna xwe şemganın xwedî derin demagem zimani xwe ganim bi parêzin em wê çaxa ganî xwe û hemûna xwe û gel Kurd û Kurdistanê jemê çaxa ganîn bi parêzin emana ganim van işta ji wer bibin. Mileta mayhînî eşma pîr salam xwe hezkerdiş xwe erşeweno. Ena aşme bistu yew yêde şima zonekî roja ma zonê dayikê ma û in zon dayikê ma ha qednayişto zazakê mavonekî ma cenî hem zerekê de gedo de hem cîranên xwe de hem dikono de hem xesto de ma konca şî ma zazakê xeber bid. Ma watuk zazakê xeber day zon ma kun aver. Zon ma nîn qednayiş. Ma pê zon xwe estî. Zon ma hebûne maw. Zon ma zav de erliyo. Wan nî qedû. Heme çî dest ma cenû do. Konca ki ma ceniya xebat kinse ma heme cadı zazakê xeber bid. Zon mazî ma sirşûn. Ma cenû sirşûn.
ve ben de şuma pire cenun hini dono evonu ko herkes vazon xo haber bit. Zon ma piroz ma peyist. Zon ma çin efsa ma çin. Gelime heja gelime berxudar. Silav jwara. Hûn dizanin 21 Sibatê roja zimanê dayîka ye. Em jî xwedî zimanê xwelin, zimanê me Kurdî ye. Em dixwazin kî zimanê me jî di vê asta sed salî da bibe zimanê perwerdê, bibe zimanê fermî. Hûn dizanin serokatî di 27 Sibatê 2025 da bangawazîkî kir. Bangawaziya aşitî û aramiyê. Di vê bangawazî da em jî xwedî mafê xwelin. Em dixwazin kî zimanê me bira ana tê bi Tirkî dibêjin ya anayasal güvence, huquqî zemîn. Bira ji Kurdî ra anayasal güvence huquqî zemîn çêbû. Anayasa çerçevesinde bira zimanê me bibe zimanê fermî. Ev mafê me ye, ev heqê me ye. Ev mîna şîrê diya me ji me re helal e. Heq e. Gelekî em gelê Kurd em hemû bi hevdûra. Dengê xwe bilind kin. Gelê dengê me li kuçe û kolana olan bide. Ziman wexta xilas be, dîrok jî xilas be. Ziman wexta xilas be, çand jî xilas dibe. Ziman wexta xilas be, hebûna mirov û civakê jî xilas dibe. Ji bo kî em gelê Kurd hebûna xwe, civaka xwe, dîroka xwe, çanda xwe em biparêzin, berdewam bikin, gerekî em xwedê li zimanê xwe derkevin. Ez dîsa zî we em wa bi rêzdarî silav dikim. Her vî jî zimanê Kurdî, berî her tişt zimanê Kurdî. 21 Şubat Dünya Ana Dil Günümüz kutlu olsun. Dil sadece bir konuşma aracı değil, insanların hafızasıdır, tarihidir. İnsanlık kendi ana diliyle konuşması, kendini ifade etmesi, kendi ana diliyle okuması, yazması gerekiyor. Kendimizi bu temennide ancak doğru ifade edebiliriz. Bu doğrultuda 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü tekrardan hepimize kutlu olsun. Zimanê dayîkê ji bo pêşeroja mirovahiyê wateyek pir mezin e. Ji ber çi em vê wateyê didin zimanê dayîkê? Ji ber ku mirov dema difikire, ji ber ku mirov dema tiştên tê serî wî pê pênase bike û fêm bike û hişmendiya wî çê bibe, hewceye bi zimanê dayîka xwe bifikire û hewceye bi zimanê dayîka xwe xewnan bibîne. Miroveke bi zimanê dayîka xwe xewnan bibîne, kare paşeroja xwe wateyê bidiye û kare ji bo siberoja xwe jî bernameyan çêke. Em ji ber vê yekê ji gelê xwe viya dixwazin û hêvî dikin. Nifşê me yên nû hewceye bi zimanê dayîka xwe biaxifin, bixwînin û bifikirin. Kampanyaya her salî 21 Sibatê ku di vê warî da tê destpêkirin, hewceye her mirov li vê xwedî derkeve. Zimanê dayîkê ji bo her mirov mafekî bingehî ye. Bi hêviya cîhanekê hemû ziman û çand tê de azad bijîn 21 Sibatê roja zimanê dayîkê ya cîhanê li me hemiyan pîroz be. 22 Sibatê rojê ziwanê dadiyo, ziwan mafêko bingehiyo, ziwan ciyayişê mawo, ziwan estişê mawo, ziwan nasnamê mawo. 22 Sibatê rojê ziwanê dadî tamamê cîhanê rê pîroz bo. 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü. Bütün insanlar dilleriyle konuşabilmeli, dilleriyle okuyabilmeli, dilleriyle yazabilmeli. Bugün buradan çağrımızdır. İnsanlar ana dilleriyle yaşarlar, ana dilleriyle üretirler. Destpêkê hemû godar temaşavan û bînerên medgundemê silav dikim û spasiya we dikim ku bi wesîle rojeke vî rengî û derfet didime ku em
هیوی و دخواست خواه جگل خواه بین زمان وکی کو تی زانین 21 سبات روژا زمان زکماکی جیهانیه لکردستان و ترکیه زیادتری ساله که پیواجو اکتی مشاندون کو جهلا ریبری گلی کرد عبدالله اوجالان و وکی پیواجو آشتی و جواکا دموکراتیک تی بیناسای کرن هرچی خاص عالی دولت AKP و MHP و به ناوین کو رومتا کردا تی لیستن پناسه بکنجی افشیرا مغنای قبول کنن کو پیواجو کن حال ولد هاتیه دست بکرن او تی دوماندن ev pevajo aştı o avakına civakaka demokratike ko dve pevajoya deji hime heri bengehin sereke ve pevajoya kabul kirin naskirina mafin kurdane ko mafe zmanji yek mafe bengehin in gelane kurd liger ko bi milyona leve xake dijin o jiyana xwe به گلندن این ترکیه را دومینن جی زمانی و نای ناسکرین نای قبول کردن باوای کی فرمی او جبر وسده میجی لدبستانان ببورم لدبستان ترکیه و باکور کردستانی وک زمان پرورده به پرورده نای داین زمان ترکی لجواکا کرد لگلی کرد لنتوا کرد فرض کردن لترکیه بگمان امنتنی لکردان به کردان را لگلن دنجی وک روم عرب چرکز لاز ام بیجن تی فرض کردن دیسا سوریان پامارنگی ارمن کل سرفی خاکی دجین ev jela mavanay kabul kirin veke nünerin reveberin heremin en bakuri Kurdistan'ı em ji destlatê daxwaz dikin o têkoşînê didin vî warî de ku divê zimanê Kurdî di serî de hemû ziman bêne qebûl kirin di destûra bingehîn a Tirkiyeyê de cî bigirin bi wan perwerde bê dayîn o di heman demê de kesên ku veke Kurd veke Çerkes veke Laz veke Rum Ereb Suryan ser vê xakê jiyane divê dîroka wan bi zimanê wan ji wan re bê dayîn wêjeya wan dîsa bi hema rengî divê ku bê qebûl kirin û bi vê yekê jî perwerde bê dayîn mixabin tevî ku li welat pêvajoyek tê meşandin jî vî warî de hê gavek nehatiye avêtin û peyamên erînî jî nayîne dayîn hê jî red û înkar û pişaftin tê domandin di çarçova pêvajoyê de qala têgeh ango peyva entegrasyonê tê kirin divê ku ev to awayî neyê berovajî kirin entegrasyon bi dualiyan bi awayekî dualî tê meşandin yanî ji pişaftinê ji asimilasyonê tiştekî dûr e bi qebûlkirinê re entegrasyon tê kirin her du alî ku hevdû qebûl bikin ev pêvajo tê domandin û nava demê de xebatên entegrasyonê têne meşandin heke ku entegrasyonekî vî welatî bê kirin divê destpêkî ev ji dewletê ji desthilatê bê destpêkirin lewre bi salan e zilm li gelan tê kirin li Kurdan tê kirin zimanê wan tê radkirin tê înkar kirin ev heke ku bê qebûlkirin û divî warî de gav bêne avêtin wê pêşeroja gelên Tirkiyeyê pêşeroja Kurdan pêşeroja Tirkiyeyê bi xwe jî wê aramtir be aştîtir be û divî warî de jî em bang li desthilatê û li rayedarên dewletê dikin ku gavên şênber ên qebûlkirinê bavêjin red û înkarê êdî ji hiş û mejiyê xwe derbixin hemû qada ku em bêjin lê xebatên perwerdê têne kirin ji Kurdan re ji gelên din re bê vekirin vî warî de perwerde bê dayîn hemû sazî û dezgehên dewletê bi awayekî fermî ziman bêne qebûl kirin destûr bê dayîn ku bi hemû zimanan serî de Kurdî kar û xebat xizmet bêne kirin hişkiya ku çend salan e tê domandin bê bidawî kirin û vê wesilê careke din em 21 Sibatê roja zimanê zikmakî di serî de gelê Kurd li hemû gelên ku Tirkiyeyê bawekî bin dest ciyana xwe domînin zimanê wan tê înkar kirin tê redkirin pîroz dikin û banga
مازنکرنا تکوشین کن وی وارد تکوشین جید و کو بیدن هر چقدر به وجه یک به دوماندش ابنای و واقعی کو هر تشاتی قبول کردن او داخوازن کو جهلا موتین کردن هاتنه قبول کردن دوی جنها و شو و جبریانا بهتر تکوشین بیدای چالکین جدا بین ارگانیزه کردن بین برستن کردن او داخوازن وی وارد باوی کی شیمبر باوی کی سومت ام بجن بینه کرن او جبونا وی کیجی داو کجرا دولت و کارم بینه آوتن هری داو جاره کردن سپاسیاوتم کو اف درفت دامه اری کرده گلک ایشو آزار ظلم کشاندن لی اف ایشو ظلم آکواتی کشاندن و والانه چه سروی خاکی وی کرد ببنه خودی زمان ببنه خودی عدنگاری خواه و تکوشین خواهد وی واریتا بدومینن باوی کی سرکرتی باوی کی رومه و بگیجنه مافیخه اوی واردا بندنه کو گاو بناوتن چاره کردن سپاسیوت کم مراواف 21 Şubat roja zamanı dayki cihane em pirost kın em mali xwede em karê xwede em zimanê xwe xeberdin em zimanê xwe bîr nekin zimanê me rûmeta me ye zimanê me dîroka me ye em zimanê xwe bîr bikin se em ê xwe jî bîr kin ber wî em zarokê xwe re Kurdî xeberdin em Kurdî binivîsînin em roja hemû zimana pîrost kin. 23 روجا دشمه روجا دشمه ساعت یکی امیل بدری جبو خبط کاری خو یعنی همو خبط کارین ما پنلا که زمان امی بدن ساعت یکیه لفدری شارداریا ما امی بدن لصالون مجلسی ساعت سیات همان روجی ده ساعت سیاجی تخمه شیل بهه تخشیل بهجی پرتخانک ما بو برای بحث کرد بوشترش خو امی ودری وکن yani برتقانه گل آشیل بیه امی وکن و روزی هم انتخابی و هم جی امی سازی و دزگه و خبالین خوشی بخوینن و روزی بکرنه ام تجربه خوینن بکرنه ساعت سیاه و دست پی بکن باشه
Mafin netewî yên gelê Kurd di destûra bingehîn de bên kabul kirin û zagonan de bên misoger kirin. Ji cotmeya 2024 ve ev 16 mehên ku pêvajoyekî destpêkiriye û bu perspektîfa aştî û civaka demokratîka Brêz Öcalan 27 Sibata 2025 peşkeşî rayedarên Dewleta Tirkiye û raya giştiya cîhanê kiriye. Derfetên nû hatine afirandin ku pirsgirêk biriya rêwrêbazên diyalog ev dîtin û nîqaşan bên çareserkirin û vê pêvajoyê di nava gel û civakê de eviya çareserkirina pirsgirêkan ava kiriye. Pêwîst e ku êdî rayedarên dewletê jî li gorî ruhê vê pêvajoyê tev bigerin. Siyaseta înkarê biterîkînin, maf û azadiyên nasnameyî yên gelê Kurd misoger bikin, dawiyê li van pêkanînan bînin ku li pêşiya azadî û demokrasiyê astengin. Xwişk û biratî nîşaneya wekeviyê ye. Eger em qala wekeviyê dikin, divê zimanê Kurdî jî xwedî statû be. Ji pêşdibistanê heta zanîngehê di hemû astên perwerdeyê de bêbikaranîn û navên cih û warên ku hatibin guherandin jî divê li eslê wan bên vegerandin. Ji kolanan bigre heta qada giştî. Li dadgeh, dibistan, nexweşxane kar û barên perîn û her wekitin. Di hemû qadên jiyanê de mafên gelê Tirkçi bin, divê gelê Kurd û gelên din jî ew bin û hemû xizmet divê bi Kurdî û zimanên din jî bên davîn kirin. Bi boneya 21 Sibatê Roja Zimanê Dayîkê ya Cîhanê em bi bîra rayedarên dewletê dixin ku divê pêvajoya hevdîtin û müzakereyan de ku ji cotmeya 2024 ve dest pê kiriye û hin jî berdewam e, daxwaza me ew e ku astengiyên li pêşiya çand ziman û nasnameya Kurdî werin nakirin û daxwaza me ya statûya Kurdî û perwerdeya bi Kurdî bê bi cîhanê. Di serî de halên 47 û 66 destûra bingehîn û zagonên ku cudakarî û paraziyê di bingeha xwe de dihewînin divê ji destûra bingehîn bên derxistin û hemû zagon li gorî peymanên mafên mirovan navnetewî werî serrast kirin. Pêwîst e ku Tirkiye li îmzaya xwe ya li binê mafên peymana mafê zarokan ya netewên yekûyî xwedî derkeve, dûreparêziyên ku piştê daniye serxalên hevdê 29 û siyan rake û berpirsyariyên xwe yên di Li çarşobeya vê peymanê de û peymanên dinên navnetewî de bê kemasî bicihbîne û ji mafên çandî zimanî û nasnameyiyên zarokan de Kurdî hebûn rûmet û nasnameya gelê Kurd e. Li vî bibe zimanê fermî û ji pêşdibistanê heta zanîngehê bibe zimanê perwerdeyê têkoşîna gelê Kurd a parastin çand ziman nasname û hemû nirxên netewî tê berdewam be. Gelê Kurd û hemû zimanên wan ji statû ve perwerdeyê bêpar giştin û ji bo parastin û pêşvebirina zimanê xwe têkoşin 21 Sibatê Roja Zimanê Dayîkê ya Cîhanê li wan gelan hemûyan pîroz be. Zimanê me rûmeta me ye, zimanê me hebûna me ye, statû bi Kurdî, perwerdeya bi Kurdî, saziyên zimanê Kurdî. Gelê spas. Em jî ji mamosteyê xwe Nuh Bozkurt re spasiyê xwe pêşkêş dikin û niha jî ji bo ku axaftina xwe bike hevseroka giştî ya Partiya Herêmên Demokratîk DBP Brêz Çiğdem Kılıçgün Uçar. Fermo. Merhaba Çapemeli Heyecan, bu gelemeyin heyecanım ve aklın sersana serçava attım. Biz duyek sıbate, Roja Zimane Dayîkê Cîhanê pîroz be.
Merhaba Omema, merhaba Şapemeni Erca, İsma Perupiya Kerami. Emro hem Türkiye'de hem Kürdistan'da Sari Kurdan Serling deru, Pau deru. Serva zonoko, serva azadiye zonoko. Her zade bengo beskemi vamik ma estimi zonuma esto ma ne var ne verdame zonuma kümro. Smazanene serva kırmançki tehlike daha grano. Vane ki gore araştırma vane ki bonza serra tepiya kes ne manonu kırmançki keşedikeru. Ma ki vame eya nu teyna kares sare kurdan niyo ama raver ma zere çeyde dorme kode domanan okode zon okode keşedikerne. Şair dersimiş Mehmet Çetin zu şiir okoda vano ki piyemi miltikane berane bipi zemeko çeko çey ciranoko mezeleni kalikane pirikanoko bipi vilako sevmekeri maki vameki mako ze bebarane velatoko zonoko espiyajoko vineme her çizlere zonuma dero İtikate ma, demo devrane ma, perodayisa ma, tekoşine ma, eki mordem zono ko ne zanıt, kızanık o merdom lete ulete. Ne ben utam? Vane ki sare kurdan ve zono ko dırbetiye bu bo. Ha meydan derimi. Sare kurdan zono ko za ne verda. Ne verda ki zonuma mara dırbeti bu bo. Ma zono kora vayir vejimi. Unca rençber aziz serva zonoko serva kırmançki emegeki pilda ma ki vamiki tekoşine sıma harde ne manonu ma cemi tekoşine sıma ders kemi vayde zonoko kemi nikama zuk proseslerimi prosese açtıyor komele demokratik uzade na zere na prosesede ama yok zonora çiğde mühim estu. Sarı kurdan per uzanonu. Seroki sarı kurdan biraz öcalan. Tekoşin oko ki despiyeker hatanıka ser zone muade ser zumane daikede zafkındet. Vakti mühim o. Peradayis oko ebe zon oko bir sma kızanı ki demi devranı sma vint ne beno. Savat vatki ma şikimi na komele demokratik bikimi komele demokratik ava bikimi eki komele demokratik bitsi beno sar yenu jubinde tedüştiye maki zanemi ki tedüştiye sar eslohode tedüştiye zonyo kesme azo zon jubin radismeno ma zaneme peru zon jubinde vay biraye ankama savame vamiki gereke zona kırmançki vayir statüyo bu. Zone kurdan, zone fermi bu. Unca vami ki perverde ebe zon ne beno. Vazemi ki nara tepiya perverde ma zonuma de bu. Domananıma hem zon oku bumuso hem iki demi devran oku, peradayis oku, espiyayis oku, ebe zon oku, kısavekno ebe zon oku kızanı. Nahisra smara emeki saziyen zumanra dameki emeki smave suvarbo dormemade iktidar ve devlet zaf bast sarı kurdan zono verdo ama sma kivinenni peri dini alem kivineno ma ebenzon ciyoko neramme zoneme rumete mao zoneme ama yoko mao. Emji jiboya hep sarı kafaya geçti. Prez Çiğdem Kılıçgün uçar spasyoka peşkeş dikin. Nahaji jiboy ku em dilana biz diye ki sıbat roja zamanı dahi ki bikşinin hemu geli xo baxinin. Pişti dilane saziye me jinan ve liber azacı daxuyaniya de derbare zat zor u kuşten jinan de daxuyaniye bidin. Hemu gelime ve duhinin ve daxuyaniye.
saat diye günüve da liber azacı ev dafyani var dayın hemu gelime vefan diye ev dafaz rame ebeku ve girse ama jive deri derbası piştgiriya dafyani bibe nahaji emetes dilana hopkin u jiboy hatına ve jiboy tevlibuna ve jiboy yakiti ve hemgetna ve jiboy zıbanı kurdi em spasiyo peşkeş dikin و ام بجن و هبو بخیر آتن سر سران سر چابر آتن دستی و لنگی و ده بزمانی و خوش بر سپاس